Xortekî 15 salî Kurd di qaretê de bû qehremanê Sûriyê. Xortekî Nuhatiyê Kurdê ji bajarê Qamişloyê, Rojavayê Kurdistanê di werzişa karateyê de bû qehremanê Tevahiya Sûriyê û medalyeke zêrîn bi dest xist. Pêşbirka qehremanîya karateyê li Şama paytexta Sûriyê bi rêve çû û Mihemed Ehmed Cirdo ku di sala 2004 de li Qamişlo ji dayîk bûye, beşdarî di pêşbirkê de kiribû. Mihemed Ehmed Cirdo di wê pêşbirka werzişî de asteke bilind nîşan da û o bi serkeftinên xwe yên berdewam bû. Di modela Kiyokşînkaya karateyê de bû qehremanê Tevahiya Sûriyê. Mihemed Cirdo di vê malbata xwe niha li taxa Enteriyê li bajarê Qamişlo dijî. Rahênerê wê yaneya ku Mihemed tê de tê perwerdekirin, Rêzan Şêxo ji Rûdawê re ragihand, Mihemed dixwest navê Kurdan li seranserê Sûriyê di vê lîstika qaretê de bilind bike û di vê karî xwe de serkeftî bû.